Dê mijarê dîtir bi rizgarkirina canê, canê Siyad Heyder yê ku ji milê hêzên me yê ewlekariyê û mala Êzidîya li kampa Holê hat rizgarkirin. Em em ê radestî hevalên xwe yê YBŞ'ê bikin. Helbet di dîroka gelê me yê Êzidî rastî 74 fermanan hat. Ev 74 ferman ku her tim sîstemên destladar ew zihniyete ku dixwast qirkirinê li ser gelê me Êzidî, qirkirinê çandî, qirkirinê etnîkî, qirkirinê hebûna wan bikin. Ev gelê resen ê xwedî dîrokekê, nasnameyekê û hebûnekê li ser axa xwe, girêdana axa xwe, girêdana bi olê xwe û bi dîroka xwe hîç ku heya roja îro li ser piya bimîne, mayîna xwe misoger bike. Her tim rastî qirkirinê hat. Fermana 74an yê ku çeteyên DAIŞ'ê li ser Şengalê di 30 Tebaxa 2014 de pêk aniye, ew qirkirin, ew komkujî yê ku bi destekê dewleta Tirkiyê pêk hat, xwastin carek dîtir koka gelê me Êzdî ji holê rakin. Lê gelê me Êzdî yê ku bi bîr û baweriyê xwe, bi girêdana bi axa xwe, bi ola xwe ve li hember vê qirkirinê, li hember vê bi seknekê, bi îradeyekê xurt, bi destekdayîna, bi çûyîna gerînayên HPG û YJSTAR û YPG û YPJ li wê derê, ji bo ku gelê me li wê derê neyê qirkirin, bi wê serbilindiyê, bi wê serkeftinê ku me bi dest xistiye ku keçeke Êzidî carek dîtir hatiye rizgarkirin. Îroj bi rizgarkirinê wê yê jiyaneke nû em jê re dixwazin, jiyaneke azad em jê re dixwazin û em soza ku me daye wan jî em ê her nû bikin, her têkoşîna xwe bilind bikin. Heya keçê Êzidî di destê DAIŞ'ê de heye, em ê tola wan jî rabikin û em ê wan jî rizgar bikin. Em dest serî de spasiya hêzên ewlekariya Rojava, hêzên Qesedê, hêzên YLŞ'ê, YPG'ê, hêzê YPG'ê dikin û em spasiya mala Êzidiya jî dikin. Bi rastî ji fermana 2014 ya bo ser gelê Êzidî hatiye heta roja îro jî bi her awayî, bi her rengî çawa mesela em bêjin YBŞ'ê di Şingalê de bi rizgarkirina ax dest pê kiriye. Hêzê me yê bê dirêjî di rizgarkirina keçê me yê Êzidî, dayikê me yê Êzidî de heta roja îro jî karê xwe berdewam kirine. Heta dawî jî keçê me li kê derê bin, di destê hovanê DAIŞ'ê de bin em ê tola wan hilînin. Li kê derê jî bi bila biba em hazir û amade ne ji bo her cihî jî. Em parastina gelê xwe bikin, em parastina civaka xwe bikin, parastina ola xwe, baweriya xwe, çanda xwe bikin. Di heyve di heyvekê de sê jin hatin rizgarkirin, Wefa û Sewsen û Canê jî yek ji wan e û niha bi bi saya hevalê me em ê niha gelek jinê dî jî rizgar bikin. Bi rastî em gelekî kêfxweş in ku jinek me yê Êzîdî hatiye rizgarkirin û îro radestî Meclisa Şingalê bikin. Ew ê jî radestî malbata wê bikin, yanî tiştekî gelekî xweş e, cem û pîroz e. Bi hêvî ne û çi jinê me yê din jî ê di destê çeteya destê DAIŞ'ê de mabin, em wan jî niha wê rizgar bibin înşellah ew ê jî rizgar bibin bi saya hevalê me YPJ. Em gelekî spasiya wan jî dikin û spasiya hevalê xwe YBŞ'ê jî dikin ku vê riya dirêj de jî hatine ji bo wan radestî malbata wan bikin.